Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Tekîna mîn bû sedema birîndarbûna şivanekî xelkê bajarê Kerxê. Bi sedema tekîna mîna paşmavê şerê Îran-Iraqê, destê şivanekî xelkê derdora bajarê Kerxê ser bi parêzgeha Xuzistanê bi dijwarî birîndar bû. Pêka raporên belavbûyî, şivanekî koçerên Swêdî pezên derdora bajarê Kerxê ser bi parêzgeha Xuzistanê ku nasnavê wî nehatiye belavkirin, bi sedema tekîna mîneka paşmavê şerê Îran-Iraqê, destekî wî bi dijwarî birîndar bûye û sê tiliyên wî jî kut bûne. Pêka wan raporan, navbirî li dema kara rojane ya pêregihîştin bi pez, destê wî mînê kevtiye û ev bûyer qewimiye. Sînor û deverên sînorî û nêzî sînor ên li navbera Îran û Iraqê, bi taybet li parêzgehên Îlam, Kirmaşan, Sine, Urmiye li Rojhilatê Kurdistanê û herwisa parêzgeha Xuzistanê, tejî meydanên mîn û piştî şer jî hewleke micid bo hilgirtina van mînan nehatiye dan û qurbaniyê xemsariya berpirsên rejîmê, xelkên deverê bi taybet şivan û zarok in. Rejîma Îranê heta niha ti bernameyek bo nehiştina wan meydanên mîn û hilgirtina wan nebûye û li sînorên parêzgehên Rojhilatê Kurdistanê hêj meydanên mînan berfirehtir û zêdetir dike.